Dubare silav û gulav ji gulava Êzgehan Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Wan li Bûyer FM guhdar dikin, guhdarên delal, temaşevanên ezîz wek me di destpêka xelekê de da diyarkirin ku mêvanê me birêz Endezyar Umer Mardinlî ta ku em rohniyê bavên ser hin agahiyên ku wê wekû şîretna li kesên Cotyar an jî cotkar kesên muzare wê bike. Hin agahî me hazir kirine ew ê jî ji bo guhdar û temaşevanan jî pêşkêş bike. Guhdarên delal heger pirsên we hebin kesên bi taybet yên ku çandiniya we hebe 429 101 ev numera telefona me ya erdê ye. Her wiha di riya nameyekê di riya WhatsApp re 093 82 80 81 4 di riya weşana zindî jî re kesên ku bixwazin bipirsin. Ji xwe weşana me bû du perçe, em lêborînê ji kesên ku me çopandin. Em bi xêrhatina birêz Endezyar Umer Mardinlî tu bi xêrê hatî mamoste. Ser çava siba bi xêr. Ser sera û ser çava hûn hatin stûdyoya WRFM. Em spasiya we jî dikin we vexwendina me jî bi cî anî û ji bo em wextê demekê jî ji dema we em veqetînin hin agahî hin wek ku dibêjin melûmat ew jî wekû şîret û nesaîhe ji bo guhdaran Û bi taybet kesên ku çandiniya we hebe. Belê. Ji xwe birêz Umer Merdilî niha wek hûn dizanin berê me li hin dest pê kirine li devernajê û ê me jî hîn jî li devera me jî wê dest pê bibe înşallah. Di ji bo yê werzê mûsim yanî havînî di çi ceh çi genim çi kemûn çi bi çi bi ku tiştê ku hatî çandin li devera me hin Kesên cotkar şaştîn wilo di diwarê çandiniyê de dikin. Em bixwazin wekû şîret nalwa bikin. Gelo karibin çawa van kêmasiyan û van şaştiyên di çandiniyê de çareser bikin? Belê. Bergişe saeta we xweş. Gelekî spas. Û em dibê siba we bixêr. Û siba we bixêr ji gilgî muzar'ê ê ku wana guhdarî dikin. Û destpêkê em bi hêvîdar in û Em dua dikin û tiştê muzarê me çande be ji genne bi wele ceh be yanî tu zanî taba salekê yê bigê dawî İnşallah. Û wek tu zanî îsal mûsem gelkî baş bû elhemdulillah. Û vê dawiya tiştên em dibînin em bi xwe gelkî az dibin. Her fetrakê yanî her sibahê her sê çar roja wella di mentiqakê de wellahî şewting çêbûye agir pê ketîye. Felen em rû gelkî az dibe taba salkê li erdê keve û wek par jî qehta dî ne baran hat û ne jî qehtik çêbû. Ji em bi hêvê diyar in ya Rabbî ê mûsimê ku kî çand bi li erdê bigê dawî û kêf kê ji vê çandinê bike. İnşallah xêrekê jê bîne. İnşallah. Wek ku te got hinek tiştin hene muzar'ê xwe em nesîha lê bikin. Ekîd ew jî ne xeşîm in, ekîd ew jî zanin yanî em îhtîramê ji gişa re ji muzar'ê re. Bes tiştin hene malûmatên nûr besît hene em ji wan re bêjin berî ku dest pê bikin çandiniyê û pişt çandiniyê jî em ê bêjin. Berî çandiniyê teban hûn zanin merhala hesadê kengî dibe ku zat negê mistewa cefaf tam yanî zuha dibe lewnê zat zer dibe genim işk dibe. Ev genimaya ev genim bi wele ceh be ev zerê ku hatî çandinî digê merhala kê erê mero xêra jê dibîn bes gelkî xeter e. Xeturata wê heye wek dibe wek wiqûdê pê dikeve. Îca em bi hêvîdar in ji muzar'ê xwe wextê ku di rasê xwe dixin nav erda de çandiniyê bikin. Gelkî hezir bin ji vê nahiyê de yanî ji bo taba salkê gişî li erdê nexin. Yanî em bi hêvîdar in tefeyê tefeyê agir mutwefer in. Bela bi her dirasakê bi bi traktorkê bi muz bela muqeyet pê de bin. Pê re be. Pê re bin her ku dekê bela pê re min zanim kî ya lehzeyê li nû dirase alet e. Mîtor, dînemo yê şerarak jê derkeve bigê vî zadê zadayek mazot me rû nezin la semehalla bes tişkî wilo isafî pê re be ev tefaya agir pê re be. A di dua li çixarê xwe mixate bin. Belê. Yanî hinek hene ji wan dişixulin te dît çixara vedixwin. Belê rast. Yala zê nîv saetê çixarakê vexwim û hûn ew çixara vê tî bi dû xwe de û 10 kîlometre bi meşiyan û ew çixara hin la semehalla bi bikarî sak. Bidawt. Ji bo çandiniyê jî em bi hêvîdar in jî û piştî çandiniyê jî. Li zadê xwe dîsa miqate bin, li wê erdê miqate bin. Ji bo jê îstîfade bikin, taban em ê an dîsa me biştexilin dîsa sual bikin, jê îstîfade bikin. Belê. Em bên wek nexweşiyên ku di zada di her sal derdikevin. Car caran salekê nexweşî derdikeve, sala din tune yê, yanî em bêjin kêziken û nexweşîn hene peyda dibin. Mirov çawa yanî karibe xwe ji wan nexweşiyan biparêze yanî zadê xwe û mehsûlê xwe û werzê xwe mirov çawa wan biparêze? Wekû hûn endezyar in bêguman li gorî tiştin hene hûn di salên xwendina xwe digişî yanî hûn li ser wana wek dibêjin fêr bûne. Dixwazin va agahiyên rast û resen ji bo van kesên cotkar, kesên xwedan erd, xwedî mûsim. Belê, ev nuqta hinekekî baş bû yanî ana me bêjin ji ê guhdarê min ê muzare. Teban ji bo nexweşiya û afata her salê dixeyire ser zirûfê menaxê dimîne. Ana wek îsal îsal baran pir bû. Ev barana pir kêzikin derxistin, kurim derxistin. Nexweşîk zengê derxistin. Yanî ser zirûfa dimîne. Wek ana par bû, qeht hebû. Nexweşiyê par nokê îsal bû. Yanî em dibêjin nexweşî û afa derdikevin netîceya zirûfê menaxî. Îsal baran rutûbet pir bûn. Nexweşîn hene meselan di rutûbetê derdikevin. Çiqas rutûbet hebe û baran hebe wê ev nexweşiyana derkevin. Îca ji bo mitefadî bikin ji bo vê nexweşiya hanê nekevin exta de mero kare ji ê mizarar bêje û piştî hesadî heger karibe ne ku karibe em hêvîdar in. Çi insanê ku zadê xwe rake di meha em karin bêjin di tebûzê temûz û avê de yanî izza germê de karibe erdê xwe cot bikin heta 50 santîmetre 50 60 santîmetre çiqas jê bê bela filahet bike. Di wê fetrê bi zad. Di wê fetrê bi zad bi kon çi nexweşî hebe, çi kurm hebin, çi afa hebin dikevin binê erdê xwe vediçêrin. Ji germayê direvin. Bi kon wexta rutûbet hebe, baran hebe têdî derdikevin û bi emelê xwe dikin, emelê afe tedil zad dikin. Goge hesa çêdibe, têdî xwarin namîne û zûhayî çêdibe û germayî çêdibe. Ew afatana û kurmana mesela dikevin binê erdê heta nîv mitore dikevin binê erdê de. Ez em pêvîdar in ku bes zadê xwe xelas bikin di meha Temmûzê û Abê de di izza germê de ku ew ew erdaye bê qulpandin û ew rokeya li wê erdê xwe em inşallah bê 90% em ê ji wan afatê ku her salê em dikevin wan axta de û afe li erdê çêdikin. Baş e. Yanî çareseriya wê na ya herî sereke dibêjin cotkirina erd li ser vê asta. Avaya xetwa ewil, xetwa ewil berî ku em têkevin mesela sala bê a çandinê dîs em dest pê bikin û ew afe derkevin û afe nederkevin. Avaya terîqa gelkî nacih e û mufîd e. Yanî destpêka ku muzare dest pê bike çandinê erd bike berî wê di meha temûzê, di meha hefta û heşta di mehê germê de karibe erdê xwe cot bike gelkî gelkî baş. Û em bi hêvîdar in Çi însanî guhdarî dike û çi muzara hebe erdê xwe cot bike. Bi xed nezer ge çi çandinî bi yanî heger genim bi heger ceh bi yan jî çi bi wê bi eynî vê terîqê Belê çi çandinî bi li ino me got mişter got kurm bi wele afe bin wele çi bi dikeve binê erdê ji germa rokê direfe. Baş e. Ji zûhabûnê direfe û bûtanî şî şînkayî namîne texziye namîne xwarin namîne jê re vedigere fetra subatê subatê dimîne edmê erdê de. Ji wexta ku muzara bê erdê xwe cot bike em karin bê inşallah salê piş wê de wê kêm bibe. Wê nexweşî gelekî kêm. İnşallah. Baş e. Eger kesên hebin muzare kesên hebin çandiniya wa hebe cotkar bixwazin pirsên we hebin 429 101 ev numera telefona me ya erdê ye. Birêz Endezyar Omer Mardinlî hazir e di hundirê stûdyoyê de hûn karibin ji agahiyên li gel wî na hûn jê sûdê bigirin û fêde bikin. Guhdarên delal em dibêjin di riya WhatsApp re jî hûn dikarin tevlî me bibin çi di riya weşana zindî jî re di riya komêtekê re hûn dikarin ji me re rê bikin em ê bersiva we bidin. Mamosta Omer em dixwazin wekû rêkê rast bidin pêşiya van cotkaran van xwedî erd ku em bêjin meselen berî çandiniyê. Wek ku an anî ser ziman, ev ev qonaxa han, ev merhela han di esnaê çandiniyê de, di esnaê çinînê de, yanî dixwazin wek ku lo agahiyekê xweşik û berfireh ji war bêjin ku fêdê jê bikin. Temam. Destpêkê ana cotkarî ana giş dest pê bikin wê înşallah bi xêr û selamet zadê xwe giş rajênê. Nuqta gelkî muhim heye belkî em giş dilahizînin. Çi cotkar hebe erdê xwe wexta ku radike piştî wê Em dibînin agir bûyî pûşî henî dixwe. Û ev aya gelkî şaştî gelkî mezin e. Şaştî gelkî mezin e bi heqê ew erdê gotê çandê. Hûn dilahizîne wexta ku çi cotkarî erdê xwe radike ceh bi wele gin bi xwe jê xilas dibe pûş dimîne em jê dibêjin pûş di erdê dimîne radibe wî pûşî dişewitîne. Ev aya gelkî xelat e. Lê ew pûşaya dibe wek karbonê û tehde li erd dike û tu îstîfadê jê nake. Bilekis Me derê li erd dike, çi enasirê muxezî di erdê de hebe ew û enasirana tê kuştin. Heta erd bi xwe jî belkî ji germê û ew şewata wê. Erd dimire yanî erd dimire a yanî ana cotkar ana ew muzareyê me divê em çewitîne mesela em ji qirêjê xilas bin. Na bilekis ew pûşê hanê ku di erd bibîne xitwa ewil ebeden neşewitîne xitwa ewil meriv çi bike ew cot bike. Bi erdê re bela biqulpe. Hem hem berî ana min got em ê ji afata û kurmê kurmê di erdê de min jê xilas bin. Tanî jî ew pûşê got mîne. Ew ê zêdebûn mîne. Di memrû zemen dihelile dibe semadekî gelkî mumtaz semadekî edwî ji erd re gelkî jê mumtaz e. Mero kar îstîfadê jê bike. Ê bes em dilahizîn van hûn dilahizîn ku hema Go co go cehê xwe ya germê xwe ra cê te dî got tab û agir pê xistin ne baş e gelkî ne baş e. Ev nuqta han dixwazim gelekî jî. Ava ya em hêvîdar in kî bi dengê me her kê cotkarî bi felahî be muzareh be ino we go erdê xwe xilas kir em bi hêvîdar in piştî wê ma hefta heşta hûn cot bikin biqulpînin çêtir in wê agir pê xin. Belê. Xitwa dua de te dît meha wê daha 11 alem dest pê dikin çandiniyê. Temamen. Ew piştî cotkirinê. Piştî cotkirinê xitwa dua tê tebzîrê. Temamen. Xitwa dua tebzîrê em dilahizînin ew jî şaştîkem jî em dikevênê inu ecelî bizir davên erdê. Dibi meha niha daha Bilez. Bilez wê çand biçi em ê biçînin. Em ê ji cotkarê xwe bêjin em ê bêjin inu ev menaxeya xeyrî ye. Inu wexta ku meha daha hat bêhna fire be. Yanî hûn karibin heta meha 12 zî hûn nih biçînin gelkî munasib e. Û îsal sedifî hin kaye. Îsal sedifî û par jî sedifî û ev îsal çar pênc sal sedife û hîna em vedigerin dibin meha niha daha em bizirê xwe davên bi lez nav erdê. Ev haya gelkî ev jî ne baş e. Ev jî şaştî ye. Menaxê me dixeyire. Belê. Menaxê me dixeyire her salê de em dilahizînin ji pişt ser salê de meha yekê û duduwa nih çilê me tê. Temam. Belê. Îca çi qeyse bi muzare bi cotkar bi bêhna xwe fire bike. Heta bizir bavê bavê nav erd biçînin bêhna fire baş. Baş. Ana wek îsal mulahezandin û teqdîratê ku me kirin çi çi yek hebe cotkar piştî sersalê piştî meha yekê û dudua çandîna xwe bizira xwe bidin nisbana cehê teqrîben giyabûn tis'în bilmiyê sed sedî dikar bêje. Şînkayî girkî baş çêbû. Û em bêjin di esnaê çandiniyê de erdê xwe bizirê xwe avêt di wê fetra han de wek şîretên dijî hûn nikarin wa bikin mesela mutabea zadê xwe bikin semad yan çawa? Belê. Gelek hene meselan bizirê xwe davê nav erdê. Hebkî wek kul û texîrê jê çêdibin. Meselan afak derket. Nexweşîk derket ya meselan baran zêde hat kêm hat hebkî em dilahizên cotkar diexire. Em bi hêvîdar in eno bernamecekî muhedde ji xwe re dêne. Semad pir e, mubîdat pir in. Muteweffir in. Yanî çi lazim bi ji erd xitwe xitwe pê bimeşe. Wilo be înşallah wê zadê wî gelkî nace derkeve. Bela neexire wela isbu'a bê ya baran hat îro ya sibe baran hat. Bela bernamecekî muhedde ji xwe re dêne. Teban baran destê Xwedê ye. Bes Ku karibe bernamecekî mihede ji xwe dêne û lehze bi lehze semad bike, lehze bi lehze mubîdata bike, em bê înşallah. Vê zadî naje derkeve. Û wekû ez jî dibêjim ke kesî xwedî xwedî erd be û xwedî çandinî be û muzare be bila yanî dûrî şêwra endezyara neçin yanî wekû em bangekê ji war dikin ji ber çiqasî hûn xwedî erd bin xwedî tecribe bin bêguman agahîn hene yanî dibe ku we nedîtibin jî yanî afat hene nexweşî hene tiştin hene derdikevin sal bi sal di pirtûka de di zanîngeha de tên dan Lê we bi çavê xwe we nedîtî. Yanî timî ez dibêjim va me bêjin jî ji bo kesên xwedan erd, xwedî çandinî, em bêjin cotyar an cotkar bela dûrî şîreta endezyarên çandiniyê neçin yanî. Belê. Piştî zat şîn hat û ji xwe niha hinkî em giyan merhela an jî qunaxa berî ku ana min qal kir. Zat şîn hat û baş şopand û semad jî kir û baş şopand bû wextê hesadê. Ew di navbera wê de tiştin dijî tune min ji war bêjin. Belê em karin bêjin. Di navbêna şînkayê ye berî ku zuha bibe û merhela ku zuha bibe divê li muzereyê me li nuqta avê sîqayetê gelkî hezir bin. Hinek ji wan hene meselen avê diexirînin, hinek ji wan heye avê zêde dikin. Avî bî enî. Av erê em ser ê av avê avdanî avdanî dibêjin evê seqî. Yanî merhela keyî berî nidcê jêr dibêjin divê avê bisekinîn heta ew merhela hanê nidc kamil çê bibe ji wî heba ginimê ewa cihê be. Em wexta belê bijê waya tişkê din e. Di vê fitreyê de yanî em karin bêjin yanî Ez bê yanî etîna ku me got semad bû mubîdat bû ew cot kirin bin ev evaya xitwê evê gelî muhim in. Ew jî bimîne ca ser xwedê dimîne. Belê rast. Em bên niha ji xwe hin agahîn jî dijî we baş gotim rastî cara yekemîn ez jî dibihîzim ku eynî ew pûşê han ku dibe wekû semadekê û dihelile yanî tiştekî baş bû rastî me ev nizanîbû. Lê em ê nas bikin Piştî ku zadê xwe rahiştênê, ew pûşê dimînî yan jî piştî ew erda han karibe çawa îstîfadê ji ji em bêjin piştî piştî çandiniyê bike ji wê erdî karibe çi bike? Belê. Berê gişa me got piştî çandiniyê xutwa ewil inu cot bike. Temamen. Teban kengî cot bike me got di izza havînê de meha hefta heşta. Piştî cotkirinê Ê muzarî bela bila ev nas bike inu erdê got çandî ye. Wê rehet kirî rehet nekirî. Aha. Yani îstîrehe dayî nedayî. Tamam. Ev çend sal di vê erdê de çîne. Û nefsa û nefsa nefsa ginnim ginnim ginnim. Bela ê muzarî nas bike inu erd jî wek însan e. Rehetî jêr divê. Piştî ana ku erdê xwe cot kir ti manetin de yê îsal neçîne. Temamen. Bela neçîne yanî ew erdayê rehet dibe, bêhna xwe derdixe, semad lê pir dibin, enasir lê pir dibin. Ew heger jê nehat biqulpîne tişkî biqûlî. Eywa. Tişkî biqûlî. Yanî ne nefsa wî mehsûlê bizat Wek nîsk, nîsk, nok be tiştê biqûlî ya. Temamen. Yanî bes a muhim inu dewra zîraî Ew jî bitebîne. Yanî ji bo ku erd Çi qesê rehetî çê çê dibibe û çi qes suxta enasir lê pir bibin întaca wî erê belkî salkê biweqifîn mesela îstîrahe be bes salê pişt wê de wê întaca wî pir be. Bela nebê wellahî ez her sal biçînim her sal biçînim. Bilakis teadêl erd dike û ne baş kêmtir dibe kêmtir dibe temamen. Baş e di nav axaftinê xwe de jî niha û tiştekî din hat bîra min. Nama ew pûşê giçê dibe mero nikare sîfadê jê bike. Tiştên ku ji ber wî mûsimî dimîne. Mero nikare heger genim be, heger ceh be, heger nîsk bin, heger nok bin yan jî tiştê ku ji ber wa dimîne yanî îstîfade jê dibe mamoste Emar? Êgo mero çîne ew wela êgo di erdê dimîne qeza. Êg dimîne yanî îstîfade erê yanî wê çawa îstîfadê ji wî mûsimê ku me rahiştiyê bikin yanî. Îstîfada ku min jê bikin gelkî îstîfadeyê baş. Îstîfada wê gelkî baş e. Bi heyz şertê ewil inu neşewitîne. Avayê la bid min na ku bes şewitan me derayê zêde bû û tu îstîfadê me rû jî nake. Berê. Ji ber dixwazim kekê qehreman li ser weşana zindî mamosta Emer dibêje lazim yihriqu ha dibêje lazim ma yihriqu l-ard ba'd l-hasad ji xwe ew ji xuyayî çandiniya wî jî dibêje min ecl l-heywanat l-mewcûde al ard yani dibêje ji bo nemirin yanî spasiya te dikin kekê delal ji xwe berî niha jî mamosta Emer jî behs kir em vegerin gotina we jî kerem bikin. Me got karin îstîfade bikin ino xutwa ewil em neşewitîn. Wek ev guhdarê me dibêje evaya wino bide pez ma pez ev tişkî din evaya ja xêra wî jê tê. Ew ka pûş nabe ka jî meselen ka dibe kaya nîska. Belê dibe kaya nîska dibe kare bide pez em karin îstîfade bike jê wexta ku me got biqulpîne bi cot bike dibe semadek adwî yanî gelek îstîfade jê hene ê muzara. Di lehzakê de şewitandinekê de wê tedêrê gişî xisir. Yanî kar min îstîfadê jê bike maddiyen û îstîfadê jê bike erdê xwe pê xurt bike. Belê. Yanî xitwa ewilî berî gişa em hêvîdar in şewitandin dûrî wê bibin piştî hesadê. Belê. Ne baş. Em tim em her mê bêjin jî şewitandin dûrî ket. Me em ada îja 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 miletê ku az dibin. Erê. Ana bû havîn û ew tu zane. Belê. Bara dibe til kîja malê dinere yanî tije tenî dibe tije pirtûkê wan dibe yani nexweş yanî me tehde li erdê xwe kir û pez ji xwarina wê kêm kir û tanê şî milet wê jê az bibe. Me ada qilêr û qirê jî em hêvîdar in ev haya niqta gelkî muhim her salê em dibêjin em dengê xwe digihînin her muzara piştî çandiniyê em bi hêvîdar in hûn zadê xwe tiştê mayî hûn neşewitînin. Neşewitînin. Baş e em hinekî em bên behsa mûsimê xwe ku me raştê dê meselen çi genim bi çi ceh bi em çawa wê hilînin yanî têxin deb wadî yanî mustewdeata dî yan em wilo bixezinînin bi yanî bi terîqa ku bi şêweyekî wilo resen û baş. Tamam. Belê pê zanin em germê xwe ta em radikin em dixin çewala de. Qeza ta eno merhela texzînê. Tamam. Texzîn a genim û ceh. Texzîn a genim û ceh divê têkeve çewala du devê xwe şi girêdayê be. Taban texzîna ceh û genim divê cihên xas hebin. Cihên xas. Ewel şî heger ku ev girnimaya cih fetreyê dirêj bimînin texzînê divê mero wê bialicîne bi dermana. Derman hene mualecin mueqeb jê dibêjin salên dirêj dimînin. Ew cê ku tê xênê divê tehwiya wê baş be. Rutubet lê kêm be. Paqij be. Heşere me heşere nekevêne. Dûrî mişka me mişka tê tune bin yanî yanî muhassan be muhassan be ew cîhanê û mihwî be û mihmî be bi nefs el-weqt û genim heger demê pêş be dirêj be karibin bialicîn mueqema bikin û înşallah tişt bî genim yanî. Û belkî car caran dermanê sor ew bi xwe mueqem e. Ew mueqem e ew mueqem de lewnê wê sor e cihaz dixin a jê Temam. Ew wek mewad hafîza tê tenê çawa? Mewad hafîz ev mueqem e paqij dike û nahêle heşerat nêzîk bin. Nahêle genim bisewise. Temamen. Nahêle genim xwe xwe bisewise û jê derkeve nexweşî. Yani îhtîmal ku nisbak rutubetê besît jî tê de hebe? Evet ana baş e rutubet bes li cihê ku mixezin bi rutubetê jê be ew genimaya gişî bifeside wê wê afetê çêbibe. Pir baş yani tişt ne zehmet in tenê ew derman kirine Cîkî paqij zuha be, muhessan be ji bo ew heywanat neçin yanî ji bo mûsimê wa nexwin yanî baş e. Îsal mamosta Omer nexweşî ji xwe we zikir kir jî ku baran îsal pir baş hat û mûsimê me jî înşallah wê baş be. Ew nexweşiya ku peyda bû nizam jêr got zingar sada bû zeng zeng sada bi erebî zeng zeng ew peyda bû gelo sedema wê çi bû sebeba wê çi bû û çareseriya wê çi bû? Belê. Elhamdulillah îsal tiştê ku afak besît îsal bil zadê vê metiqê xistin wek gote got ev a nexweşiya zengê lê xist. Taban ew jî netîca zêdebûna rutûbetê û zêdebûna avê. Zeng lê çêbûn û erd giya genim ew şînkayî giya merhelakê şebetê çêbû û tanî şî rok lê nedixist. Zûhabûn tune bû. Zingar zeng pêr çêbû. Bes elhamdulillah yanî ev zenga ku tu dibêjî ne xeter bû û derman hebû. Û muzarî me em zanin derman reşandin û piştî wê yanî rok derdiket mef'ûlê xwe stand û baran dihat ew zengaya giş dişişt yanî elhamdulillah îsal afê îsal ne wek par bû pêrar bû. Belê. Û ji xwe dixwazim vê jî bêjim min û. Semad heye. Semad pirr e, mubîd pirr e, muhendisê zîraî pirr e, irşadat pirr e. Yani tu bê çi yanî? Her tişt mutewefir e înşallah. Înşallah. Ji xwe em ê bên hinekî dijî ser ji binî vê nexweşiya hanê. Gelo ev nexweşiyên din derketin ji xeyrî nexweşiya zing wek em bêjin heşerat bûn yan kurm bûn ku te'del van zada kir îndi îsal de? Belê. Meada nexweşiya zengê fetra ewilî nexweşî derket a kurm bû. Kurmê binê erdê li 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 reha zad dikirin. Reha zad dikirin. Tab ev kurma hanê wek ku me got netîca ku muzare erdê xwe nediqulpandin û di fetra subatê dima û dibû rutûbet barana pir wê dineşitandin û bêtir karê xwe û emelê xwe dikir. Bes yani elhamdulillah Li cîna hebû mana tu li cîna Cîna û û qeda gelkî bi sirat ser lê bû qeda ser kirin xastan cinûbê Belê. cinûbê bajar li wê mentiqê teqrîben hinek hebû bes yanî elhamdulillah qedayê ser kirin. Îja em dibêjin ji bo ev ev nexweşiya hanê bizat ev kurma hanê bizat eger karibin cotkarê me meha hefta heşta temûzê abê cot bikin heta nîv metro Ji bo nihayî em jê xilas bin. Belê. Ew salê pêş dê xêr û xêrat bibin inşallah. Ya Reb. Ez dinarim ku ti pirsên kesî hebin ji bo yê em karibin ji mamosta Emer Mardinlî bikin ji xwe endezyarê çandiniyê yê. Li vir jî diriya WhatsApp jî dinarim dixwazim dinarim ku kesên pirsên we hebin ji bo em hevpeyvîna xwe jî em ê bi dawî bikin ji xwe Em spasiya Endezyar Omer Mardinlî dikin ku hazir bû di hundirê stûdyoya Bûyerê FM de hin agahiyên ji bo welatiyên me yên ku çandiniya we hebû ji bo ku karibin rajin werzê xwe bi selametî û bi yanî bi temametî û bi paqijî bê nexweşî bê zirar. Em dixwazin ku mamoste dîsa jî bi dawî bike. Çend nuqtayên hebûn bi rastî dixwazin dîsa jî li wan vegerin. Wê mamoste hinekî bêje ez bawer im yek ji wan niha şewat e, yek ji wan em dixwazin maykê bidin mamoste û ew ê bi dawî bike. Kerm kir mamoste. Belê. Em ê dîsa ji talê xwe ve vegerînin. Me got a a muhim a xetarê şewitandin tune be piştî zadê xwe rajînê. Belê. Ê wexta di esnayê hesadê de Tefayê wan hebin. Li çixarê xwe miqate bin. Li li yanî tu zanî di rasa alete lê miqate bin. Piştî hesadê em bêhêvîdar in cot bikin dîsa. Temamen meha hefta. Hefta û heşta temûzê abê de. Piştî wêna tebzîr hebkî biaxirînin. Te'xîr fi tebzîr. Ji bo mûsimê. Mûsimê yanî ne meha niha em ra dest pê bikin. Ew jî mero kêm bike. Piştî wê semad û mubîdatê ku bireşîn bes muedelat ne pir. Muedelatê ne pir. Muedelatê pir te'de li genim dike û a di dua li me dike. Eywa. Yanî ne her tişt muedelatê pir wê zad xurt bike na bilakis. Yanî wexta hûn muedelatê pir didin wî zadî li me vedigere. Temam. Li me vedigere. Ev ev hem ev nuqteyek muhimî muhim bin. Baş e. Kontrol ti telefon hene? Baş e. Em spasiya dubare jî em spasiya endezyarê çandiniyê birêz Omer Mardinlî dikin ku hazir bûn di hundirê stûdyoya Bûyerê FM de ji bo van agahiyên xweş û ku sûd jê girtin welatiyên me. Spasiya te dikin mamosta gelekî spas ji bo te. Serçava spas ji bo te jî.